Em ji Efrîn in û em li gund bîn qezîfe dihat ne tekre em hatin Efrîn. Ji Efrîn jî qezîfe hatin Efrîn jî teyarê lê dixist û teyarê lê qezif kir milet. Û milet jî eskerî cem me tune bîn gê medenî bîn û merim mirin jî û birîndar jî bîn der jî bîn û xwîn û avê va tevev bîn. Wextê qezîfe dihatin milet me re got xwe çekin erdê. Me xwe do xist li avê do kobê me. Do lingî me û me se kir lêmiştê xwînê jî diherikê û milet revî. Milet revî em jî revîn gi ji loşe gi wano li wê ortê gi belo bî. Gi hûr dibî. Hûr bibî. Û fitilî jî qiçkê me jî birîn bî. Û qiçkê me ro kirin misefşê Evrîn, jê Evrîn jî derxistin hûnan hatin gondin Heleb hevola kirin. Û dibê li me de li eskerî dixin eskerî nov me do tune bî. Gi medenî bî. Mê ji belo bî. Û jinekê jî wê çoxê di wê fatirê de jinik ser xênî tê li me dinirê û wê didarê. Gi jinkê deng telefînê deng kir de neke teyarê em qezif kirin. Û poşê em robîn hotin şebe birîndarê me jî ro kirin û hotin erdê. Dî cinoze li erdê hene. Min dî merik gî hûr bîne, min dî merik gi şewitîne. Î gi cinozî xwe got kişand ji medxelo kî ye, î gi ji wê ortê hêşt kî ye. Gi wî tûnî gi loşa gi hûr bibîn. Bibîn paşê teyarê em qezif kirin. Û birîn bî jinê birokî min birîn bî, qîzê min birîn bî, kulfetî min birîn bî, tîyî min birîn bî, qîz birîn bî, jin birîn bî, dûtmomê kulfetî min birîn bî. Gi wano birîn bîn û gi rokin min hatin ewê toxtir. Qîzê min qîzê min destî gêndi bî. 23 sal nem qîzkê dibin toxtir me sîx kirê derkirin û kil hemdullah qîzik rehet e bes kulfetî min li erdê ne rehet e. Lingî gênde sobêt bî. Heyatê me rind bî Efrîn em mala xwe bîn, milkî me hebî, îşî me hebî em rind bîn diçûn dişixulîn derke rind bîn. Me kar nedikir milkî me hebî kulfetî min diçû dişixulî em me xwe diîşo. Rind bî Efrîn. Û dîsa jî em Efrînî xwe dixwazin em biftin Efrînî xwe. Qîzik me em ne sahîbîn sê qezîfe hatin nav çavê me ketin behr behrê milet der em kê kuda bikin. Ez revîm gi direvîn ku hûn jî birevin. Em revîn paşê qîzê min yek tişt nebî. Me bonê kir em revîn ez rast jinekê hatim jinê pîşê min hotî ji erjikin hî em tirsîn. Paşê ez çûm qîzê min poro bang min kir got anê me re got pî min qut bî qîzê xwe bir çû cem xwe û paşê qiçka ro kirin min sefşê evrî. Em do girî min li qîzkê nirî destî qîzê min pê ve hêl dibe û ne qîzê min tenê tî me ling pê ve hêl dibe ê jinê tî me piştê ling derketî qîzê xwe disolî qîzik di birînê dixiş bûye. Em ne yek ne du dibûn. Em dêrektoro yekî merîkî me niştîme em diçûn gund û li dêrektorê ket. Dêrektoro mêrik ji li orta Efrîn me û em ji gê birîn bûn me giş şûno qîşt em derket. Xelos kir birokî min çû dêrektorek din û nehat. Em pê hatin şebe, şebe şûn de jî birîndarê min gihîştine Heleb. Birîndar me da ho xwe tişt da û ho li erdê. Dîsa jî Efrîn dixwazim, dîsa em dixwazin biftin Efrînê xwe. Li vira ne kes li me se dike, ne loyê me hene ne der. Bes em biftin Efrîn milkê me heye, hewşa me heye, em em di hewşa xwe de rûnin milkê xwe lîndînin, em dixwazin Efrînê xwe. Yanê nabe memnûn Efrîn em ker in. Em Efrînê xwe dixwazin. Û em dixwazin ê derve jî li me sêr dikin, li birîndarê me jî sêr kirin, li mirinê me jî sêr kirin, li gî sêr kirin, yanê dû Erdogan li me dixînê, yanê îşmê çi ye? Heq heqê me ye, erd erdê me ye û em dixwazin biftin li Efrînê xwe û derve.